Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Ji bo raya giştî û aliyên xwedî wijdan, penaberî ne qedera berhema kiryarên şerê qirêj yê mêtîngeran e. Mafê her zindiyekê li ser gerdûnê heye ku bi cudahiya xwe ya reng, deng, ziman, çand û nîjanda xwe jiyan bike. Lewra mafê jiyanekî kesekî nabe bi destê kes yan jî hêzekî ji dest were girtin. Bi salan ne çav dewletên dagirker hespê xwe yê mêtîngeriyê li ser xaka Kurdistanê dibezînin. Ji hemû berhemên ser erd û bin erd yê vê xakê sû digirin û hebûna xwe didin berdewamkirin. Ji bo ku weke Kurd û Kurdistanî gelek yan jî xakek nemîne, van hêzên desthilatdar di dirêjiyahiya dîrokê de bi polîtîka û kiryarên cûr bi cûr, qirkirinên fîzîkî û helandinê çandî li ser gelê Kurd daye pêkanîn. Bi tu şêweyî wekî gel û netew maf jê rê nehatiye dayîn ku weke hebûn hebûn nehatiye naskirin û pejirandin. Di salên 1990 heya 94an de dewlet bi polîtîkaya parçe bike, belav bike, bi rê ve bibe li hemû herêma Botanê dest bi valekirin, şewitandin û talankirina gund û xwezaya Kurdistanê kir. Bi hezaran şêniyên Kurdistanê bi darê zorê ji xaka qedîm ya bav û kalan hatin koçberkirin, li çar aliyên cîhanê belav bûn. Bi penaberbûyînê xwestin gel ji çand, ziman, xak û jiyana wan ya resen dûr bixin û bi demê re nifşek ji rastiya we ya biyanî bidin avakirin. Di wargeha penaberyan ya Şehîd Rûstem Cûdî de ev polîtîka helandin û biyanîkirina hate vale derxistin. Gelê wargeha Mexmûr di sala 1994an de bi zora dewleta dagirker ji cih û warê xwe derketin û ketin ser rêya penaberiyê. Tenê rûmet û şerefa xwe girtin cem xwe. Mal û milk li pey xwe hiştin. Kuştin û her curê zor û zehmetiyan berdan ber çav û ketin ser rêya rêwetiya bêdawî. Di tevahî jiyana penabertiya ku bi serê xwe pirsgirêkên derûnî û jiyanî diden avakirin de 26 sal in gelê Mexmûrê jiyanekî mînak avakirin. Hemû nêrîniyên penaberiyê vegerandin erêniyê ku wê mînak werin girtin û bi modela jiyana netewa demokratîk. Di dirêjahiya 26 salan de bi zora dewleta Tirk û hevkarên wê PDK'ê heşt wargeh hatin guhertin. Bi dehan caran êrişên kujer li ser vî gelê sivîl hate pêkanîn. Hîn hatiye kurtirkirin û bi dehan rê û rêbar li ser vî gelê hatiye girtin. Ji nan û av, derman û hemû pêwîstiyên jiyanê hatin qutkirin. Di encam de bi sedan hemwelatiyên di demên cuda cuda ji ber van êrîş û kiryaran jiyana xwe ji dest dane. Lê rûxmê hemû felaketan jî di oxira jiyanek birûmet de vî gelî kêlîk bi kêlî tekoşîna azadiyê li hember teslîmiyetê bilind kiriye û tu carî serî netewandiye. Di sala 2019an taybet dewleta Tirk a dagirker ji bo pêkanîna daxwaza belavkirin û parçekirina wargeha Şehîd Rûstem Cûdî polîtîkeke xwe hîn xurtir û dûrfireh kiriye. Bi êrîşa dagirkerîna Başûrê Kurdistanê re hewl dide wargehê vale bike û teslîm bigire. Ji bo vêna komkujî, girtin, windakirin, rêgirtin bi mehan bê xwarin û vexwarin hiştina gel sepandin. Bi tu şêweyî nekarî vî gelî teslîm bigire. Niha jî bi ambargorê rê girtinê hewl didin gelê wargehê bêzar bike û ji berxwedana wan gav bide paş diavêtin. Ev 49 roj in bi qasî 12,000 însan di bin dorpêçê de ne. Di aliyê derman û pêwîstiyên jiyana rojane de astengiyên mezin tên jiyankirin. Gelo tu egerek mafdar heye ku 1000 mirov di bin dorpêçekê de were girtin û bi mirinê re rû bi rû were hiştin? Çima aliyên peywendîdar bêdeng in? Ev gel 21 sal di bin sîwana BM'ê û hikûmeta navendiya Iraqê de jiyan dike. Di asta navnetewî de weke wargehekî penaberan hatiye pejirandin. Lê îro yek ji van aliyan li ber berpirsyartiya xwe xwedî dernakevin. Ji her bûyerek rû bide ev aliyan di asta yekem de berpirsyar in. Ev çar roj in 15 dayikên aştiyê li ber deriyê asayîşa PDK'ê di çalakiya rûniştinê de ne. Heya niha bersivek ji wan re nehatiye dayîn û di çalakiyê xwe de bi îsrar in. Em ji wekî gelê wargehê heta dawî piştgirî didin û bi her awayî em ê di nava hewldana xurtkirina vê çalakiyê de bin. Em wekî gelê wargehê 26 sal in li hember hemû polîtîkayên qirkirin, talan, helandin, îxanet û teslîmgirtinê li ber xwe didin û em ê li ber xwe bidin jî. Di vê çarçoveyê de em hemû aliyên pêwîndar peywendîdar weke BM û NHCR, Netewên Yekbûyî, Hikûmeta Iraqê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê vedixwînin erk û berpirsyariyên xwe pêk bînin. Bijî Serok Apo, bijî Yekêtiya Gelê Kurd, bijî berxwedana gelê Kurd, silav û rêz Meclisa Îştar.